Desteya Çandinî ya Herêma Firatê bi planeke nû ji bo cotkarên Kobanê dest bi mewsima çandinî ya 2022-2023 kiriye. Bi armanca pêkanîna pêwîstiya herêmê ji genim, wan 70% ji erdên herêmê ji bo çandiniya genimê avî plan kiriye û li gorî wê jî pêwîstiya cotkaran ji mazot, semad û toxim veqetandiye. Hevserokê Desteya Çandinî ya Herêma Firatê Omer Kenco ji bo Dengê Amerîka got ku pêwîstiya Herêma Firatê ji genim salane 600,000 ton e. Lewma siyaseta wan ya çandiniya hîsal girîngiya xwe dide ser çandiniya genim û wan ji bo cotkaran tov belav kiriye. Piştî qirara Bakur û Rojhilatê Sûriyê derket, rixsetê me dest pê dikin ji panzdeh mehê nehan 2022 de heta 31 mehê danzdan 2022 de. Teb'en bi mûcibî vê terxîsê ku muzara terxîs dike kanê musteheqatê xwe çi bistînê. Piştî ku em terxîs dikin em xeta ziraîyê li terxîsê tebiq dikin. Teb'en xeta ziraîyê hîsal dibê çi? 70% ji erd dibe gelimî avî, 10% dibine beqûliyat û 2% dibe xudar şetwiyê, 15% dibe pemî û 3% dibe xudar seyfiyê. Cotkarên Kobanê ji ber bihabûna semadên kîmawî û tinebûna mazotê gelek zehmetiyan dibînin. Cotkar Ehmed Meçhan ji Dengê Amerîka re anî ziman ku bihayê semad û mazotê ji berhemên erdan bîtir e û ew dibêje ku ji ber xesar û nebûna mewsima salên derbasbûyî de cotkaran erdên xwe neçandin. Ji me re gotin ku toxim em kê bela kirin bi 2300 xweş e yanî nisbê xweş e yanî. Deve carê ku bi deyn bahî xweştir bû ji milet re. Yanî lano milet va bû du sale mûsim nabê. Va mûsima ve carê milet nikare toxim de bike. No pir dinêrime li va erdan dinêrime hîn kesî erd ra nekirine. Li gundê cîran em dinê erd ra nekirine. Mazotê ku çi ku te cot qedand û ku te mûsim qedand dike tu mazotê çi bikiye? Dibê mazot dibê li berî mûsimê berî berî ku tu cot bikî ku mazotê bi te dê. Ku tu cot nekî kê mazotê dikê mazotê ji kur bînê werê. Tu dorî qopiyan dixînî tu mazotê de bir dikî tînî. Tê zanîn ku aboriya Herêma Kobanî girîngiya xwe dide ser çandinî. Lê di salên dawî de çandinî li herême bi giştî paş ketiye. Ji ber nebarîna baranê, her wiha kêmbûn û bihabûna pêdiviyên çandinê yên sereke û ev jî dibe cihê alozê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.